لبن سیا دەستپێشخەرین هۆز و ڕووسپیên عەرەب û niyazên pakên PYD herdem û demekê de berpirsên PYD li deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê terorîstên Daişê serbest berdidin. Bêku bi hevguhartinekê bi dîlên xwe yên di zindanên Daişê de bike. Daişa teror ku bi hezaran malbatên Kurd û Ereb li Sûriye û Iraqê teror kir û bi hezaran malên Kurdan wêran kir. Nexasim ciwanên Kurd ji xurt û keçan yên ku birneçarî tevlî çekdarên YPG û Qesedê bûne bi destê wan ya terorî li Girê Spî, Kobanê û Dêrezorê û Reqayê û hin deverên din yên Kurdistana Sûriyê hatine kuştin. Ya herî dawiyê beriya du rojan berpirsên PYD li Cezîra Rojavayê Kurdistanê 102 terorîstên Daişê serbest berdan ku beriya wê demê jî 27 hatibûn serbest berdan. Di heman demê de şerê PYD bi Daişê re şerekî sereke ye. Nexasim li Dêrezorê ku li gor Rewangeha Sûrî ya mafê mirovan ku di çarçoveya rojên borî de 47 çekdarên Qesedê bi destê Daişê jiyana xwe ji dest dane û hejmarek dîl ketine û beşek ji wan bi şîweyekî hovane hatine serjê kirin. Li gor perçe vîdyoyek li ser torên civakî ji aliyê Daişê ve hatiye belavkirin, têde terorîstên Daişê bi şîweyekî dor ji mirovatiyê hin dîlên Kurd û Ereb yên Qesedê serjê dike. Serbestberdana terorîstên Daişê li Cezîra Rojavayê Kurdistanê bû cihê seyr û matmayiyê. Ku dema PYD Daişan serbest berdide di heman demê de şerê wan li Rojhilatê Sûriyê dike û bû cihê nerazîbûna siyasetmedar û çalakvanên Kurd. Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriye Umar Koçerî gotarek nivîsandiye. Têde dibêje ku diyara PYD dixwaze zindanên xwe ji Daişê spî bike û ew nizane vê carê bi hevguhartineke li hember çi ye. Cara berê li hember dîlên Swêda bû, eger heye vê carê jî li hember hin efserên rejima Sûriyê be. Koçerî herwa dazanîn ku di dema PYD Daişan serbest berdide li ser girtina xebatkarên Kurd wek Fuad İbrahim, İdris Alo û Ahmed Sîd riş de. Serbestberdana terorîstên Daişê dibe cihê gumanê ku bi sedan Kurd li cem Daişê girtîne û tu bi hevguhartin nayê durustkirin. Jalê xwe ve şîrovekarê siyasî Menal Husko li ser girtina dîlên Kurd bi destê Daişê got ku gelo ragihandin û serkeftinên PYD li ku derê ne. Ji dov ve ciwanên Kurd wek dîl li şerê Dêrezorê têne girtin. Husko herwiha got ku şerê Dêrezorê perde li ser xemsariya wan an ku PYD li xwîna Kurdan rakir. Serbestberdana girtiyên Daişê di demekê de tê ku siyasetmedar û çalakvanên Kurd di zindanên PYD de ne. Bi tenê ji ber ku ne li gorî siyaseta wan in.